Temaşevanên hêja her kes ji we Beşar Caferî nas dike û belkî we bihîstiye jî ku hikûmeta Sûriyeyê pere, mal û milkê wî heciz kiriye, desteser kiriye. Lê ez dixwazim tiştekî din ji we re bêjim. Beşar Caferî berpirsekî mezin yê hikûmeta Sûriyê bû di dema Beşar Esed de. Tiştekî bînim bîra we. 31 Meha yekê sala 2016 li Cinêfê li Swîsera civînek li ser rewşa Sûriyê bi rê ve diçe. Beşar Caferî jî serokê şanda hikûmeta Sûriyê ya wê demê bû. Li cem Esed bi qîmet bû. Peyamnêrê me Zinar Şîno jî li wir bû. Di konferanseke rojnamevanî de ji Caferî pirsî, Kurd federaliyê dixwazin. Tu çi dibêjî? Wê demê Beşar Caferî ji Zinar re zanî çi gotibû? Gotibû, Kesên federaliyê dixwazin bila Kurd biçin hebên Panadol bibin. Panadol. Niha jî ji Caferî re dibêjim, te li Rûsya serî li mafê penaberiyê daye. Yanî êdî penaber î. Niha Caferî penaber e li Rûsya. Milk û malê te jî Sûriyê heciz kiriye. Hikûmeta Ehmed Şera. Yanî Serê xwe neêşînî baş dibe, eger serê te êşiya tu jî dikarî hebeke Panadol bibî belkî serê te rehet bibe. Bêyî ku Kurd hebên te yên Panadol bibin niha çi dikin binêrin. 26 ê mehê konferansa xwe ya netewî saz dikin û gelekî ji federaliyê nêzik bûne. Yanî dibe ku Beşar Caferî nexweşiyeke girantir pê re çêbe dema ku bibîse Kurd bûne xwediyê sîstemeke federal li Sûriyeyê. Fotoyekê dîmenekî nîşan didim, wî dîmenî bibînin. Dîmenekî Zinar Şîno û Beşar Caferî ye li Swîsera. Ev foto, ev wêneyê ku hûn bibînin, ha vîdeo heye, vîdeo. Vîdeo heye temaşevanê nêja. Wê vîdeoyê bibînin dema ku ew diyaloga di navbera Zinar Şîno û Beşar Caferî de. Zinar Şîno min şebeket Rûdaw li Elamî ye. Hezretek. We got hikûmeta Sûriyê guh dide hemû pêkhateyan û birêz Omer Osê Kurd e bi we re ye. Kurdî wî el wefd el hikûme. Birêz Omer Sûriyekî Kurd e. Sûriyekî Kurd e. Ezber bike. Sûrî Kurdî. Baş e, Sûriyekî Kurdî. Di şanda opozisyonê jî de Kurd hene û daxwazên wan hene weke federalî. Hûn çawa bersiva daxwazên Kurdan ên weke sîstema federalî didin? إذ يدرك مجلس الأمن ويؤكد. Encumena Asayîşê tekezî li ser yekperçeya Sûriyê dike. والحفاظ على سيادتها واستقلالها. موضوع التفتيت. Mijara perçebûnê ji hişê xwe bibin. Her kesê dixwaze Sûriyê parçe bike bila hebên Panadol an jî Advil bixwin. دواء بنادول أو أدفيل. Niha li wê wî fotoyî temaşe bikin. Wêneyek heye hîn belav nebûye. Zinar Şîno û serokê ya şanda Sûrî Beşar Caferî. Beşar Caferî hûn dibînin bi kincên sport e yanî ne protokol e. Ew jî Zinar Şîno ye. Sal 2016 ne Swîsre ye Cinêv e. Niha Zinar Şîno ji Roma li gel min e paytexta Îtalya min hez kir Zinar bibe mîvanê min wê rojê bînim Zinar bînim bîra Zinar. Zinar tu bi xêr hatî. Zinar bi rastî pir balkêş bû ew mesela heba Panadol li dinyayê deng da ne tenê di nava Kurdan da. Min niha wêneyekî te û Beşar Caferî dît. Beşar Caferî sport e yanî. Ew roj çawa tê bîra te Zinar? Niha 2025 in ew diyaloga te û Beşar Caferî 2016 de çêbû. Dilbixwîn êvarê Omer Ûsê telefona min kir piştî ku ew press konferans hatiye encamdan gote min Zinar ew te û Dilbixwînî çi kir we qiyamet ser serê me rakir. Min jî gotê me tiştek nekiriye, tenê pirsa ku hatiye kirin bersiva wê yek û yek bê hîç guhartinek me veguhastiye. Gotî Beşar Caferî haya wî jê heye û dixwazîtin bizanîtin ka eve çi çêbûye were li gel rûnim. Got ez gel narûnim. Eger Beşar Caferî dixwazîtin bila hevpeyvîneke taybet bide te me weke Rûdaw. Gotî were jê bipirse li gel biaxive min got na bi hîç awayekî ne ez li gel dirûnim ne li gel diaxivim ez rojnamevan im rûmala bûyerekê dikem li Cinêfê ew jî danûstandinê di navbera hikûmet û opozisyona Sûriyeyê de ne û tora medyayê ya Rûdaw em bi berfirehî rûmala evê bûyerê diketin û ez rojnamevanê Rûdaw im li vê derê. Got ez bersiva te de. Piştî wê bi çend kêlîka telefona min kir got em sibe saet dehî serê sibehê Beşar Cehferî hevpeyvîneke taybet dide te Rûdaw. Min ji Umer Osê re got min gotê birêz Umer Osê eger yek televîzyona din li wê derê be ez hevpeyvînê nakim. Gotî na were berî saet deh em geştine wê derê. Em şêwazê danûstandina Beşar Cehferî tirsandin bû, bêhurmetkirina xelkê bû, bi awayekî ku sivikatî bi xelkê dikir, wisa li gel derdûrên xwe dida standin. Gava ku Beşar Cehferî û Umer Osê dihatin di rê de ji min re got ez guhdariya we dikim Umer ji Umer Osê dipirse şû mena sebah el xêr bil kurdî. Jê dipirse Siba te bi xêr yan jî rojbaş bi kurdî çi ye? Umer Husên jê re dibêje siba te bi xêr, rojbaş. Hat destê min givaşt dil bixwîn û bi navçavên girê ji min re got rojbaş. Wisa bi acizî, bi tûreyî. Min jî bi devekê bi ken Bi erebî jê re got, Sebahilxêr Seadet Sefîr. Ev danûstandina ew bûye ku piştî wê dirust bûy. Piştî wê êdî ew fotoyê hatiye girtin, çend kesê din li gel me ne, dil bixwîn di wî fotoyê de. Yek ji wan hevkarê min Şivan Berwarî ye ku romala ewê gera danûstandina dikir. Li gel wa rojnamevanekî din heye li ser daxwaza wî ew foto me qut kiriye, ji ber ku ew naxwaze niha Bête aşkirakirin kî bû. Li kêleka wan jî Umer Ûsê heye. Umer Ûsê telefona me kir gotî Beşar Cehferî dixwaze li gel rojnamevanên Kurd yên li vê derê ne rûne. Tenê yên ku beşa Kurdî ya Orient nebe. Wê demê Orient beşeke Kurdî hebû niha jî Orient yek ji wan aliya ye ku gelek dijatiya Kurdan diketin. Got tenê li gel wan nebe. Em sê kes çûn. Du ji Rûdaw, yek ji saziyeke din. Niha em navê wî naxwazin aşkera bikin. Em çûn li gel Beşar Cehferî rûniştin piştî ku ez li merceyê xwe vegeriyam ku rêveberiya Rûdaw bû ji ber ku min digot ez bê hevpeyvîn, bê karê rojnamevanî li gel Beşar Cehferî narûnim. Ev ew foto bû. Piştî wê çend carê din jî danûstandinên min û Beşar Cehferî hebûne. Di demeke din de em ê careke din behsa wan jî bikin Tu her hebî, her hebî gelekî spas. Zinar bi rastî tu rojnamevanekî têra xwe zîrek û jêhatî. Zinar Şîno ji paytexta Îtalya, ji Roma.